Salvegera çardemîn a Şoreşa Rojava bi dirûşma Bi rihê 19 Tîrmehê em ê mafên gelê Kurd misoger bikin û Sûriyeyê demokratîk bikin. Duh li bajarên Til Temir, Dêrik, Hesekê, Qamişlo û Rimêlanê hate pîrozkirin. Bi sedan şêniyên bajarên Til Temir û Zirganê, salvegera şoreşê li pêşiya avahiya Meclîsa Malbetên Şehîdan a bajarê Til Temirê pîroz kir. Di şahiyê de piştî axaftinan hunermend Aycan Kobanê, Koma Şoreş û hunermend Yara Ehmed stran gotin. Beşdaran govend gerandin û dirûşme biriz kirin. Şêniyên bajarên Girkêlegê, Rimêlan û Çilaxayê jî salvegera Şoreşa Rojava bi şahiyekê li pêşiya Navenda Çand û Hunerê ya Aram Tîgran a li Rimêlanê pîroz kir. Di şahiyê de hunermend Waîl Çaço, Koma Alanya, Koma Serhildan û Koma Delîla ya ji bajarê Amûdê stran gotin. Li Parka Şehîd Dîcle ya bajarê Dêrikê jî şahiya salvegera Şoreşa 19 Tîrmehê hat lidarxistin. Piştî deqeya rêzgirtinê nûnera Kenekê ya Rojava Fatma Lekto axivî. Fatme salvegera Şoreşa 19 Tîrmehê pîroz kir û banga parastina destkeftiyên şoreşê kir. Piştre Koma Cûdî û Koma Jinan ya ji Amûdê stran gotin. Girse li ber stranan govend gerandin. Bi beşdariya girseyeke mezin a şêniyan û şervanên YPJ û YPG'ê şahiyek li Parka Azadî ya bajarê Qamişloyê jî hate lidarxistin. Şahî bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsif salvegera şoreşê pîroz kir û bi bîr xist, şoreş bi armanca mîsogerkirina mafên gelê Kurd û jiyana hevbeş di navbera tevahî pêkhateyên herêmê ji bajarê Kobanê dest pê kir. Piştî axaftina Foza Yûsif, hunermend Cûmerd, Denîz Deman û Koma Stêra Zêrîn stran pêşkêş kirin. Koma Şehîdên Qereçoxê jî hunerên xwe yên filiklorîk nîşan dan. Bi sedan şêniyên bajarê Hesekê û gundewarên wê, salvegera Şoreşa 19 Tîrmehê li Parka Çarê Nîsanê pîroz kir. Şahî bi deqeyeke rêzgirtin ji bo bîranîna şehîdan dest pê kir. Piştre Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed axivî. Îlham Ehmed diyar kir ku merheleya bê tesbîtkirina mafên hemû pêkhateyan di serî de gelê Kurd di destûreke adilane de hewce dike. Piştî axaftinan Koma Gerastêrk, Koma Tolhildan, Hunermend Geşbîn û Hozan Comerd stran gotin. Girse li ber stranan govend gerandin.